Danasina Pirtûkan Pirtûk, Afrînerên Jana Pîroz, nivîskar Muzaffer Ayata Naveroka Pirtûkê wiha ye. Heger mirov li ser berxwedaniya zindana pirsê te bifikire, wê bê dîtin ku xusûsa ev berxwedana ber bi projeyên ve tê pêşxistin. Bûyereke mezin a birêxistin bûyînekê ye. Eger em vê pêşketinê di serî de wekî xebateke siyasî û çekdarî bi her cure amûrê teslîm bike. Em ê bibînin perçekirina vê xelkê bi esasî derbegirana agedar e. Zêdetirî hezarê salan ev têmayîna ku yek ji van şerên herî mezin li ser van gelan û azatiyê ji aliyê partiyên me tê teqeskirin. Ev pirtûk ji çapekê pêkhatiye, çapa yekemîn sala 2016 de. Ji weşanxeneya azadiyê hatiye çapkirin.